Erê rojiya pîroz tu hatî li ber deriyê vê malê. Derî nex derbas ne bi carek din û vê carê. Çimkî ti kes nemaye li wê malê davekin ji der derî. Hat bala min şevî dî Xudanê erbanê dixwast wan şiyar kê ji xewê lê şiyar nebûn û dima matmayî. Pepûko nizanê bav şehîd, kur windayî, dayik û zarok revîn lê mirin dû wan çû di nav behrê ew pêlin xayîn ew bin av kirin hêdî hêdî. Ax çi xweşî maye li vê dinê Ji bilî para me ji mirinê Çend bav û xwişk û bira Dost û heval û hogir Xort û keçê me bûn mêhvanin axê Xuda li wan kê hezar rehmê. Ev çend sal a welatê min bi rojî û her hêvî dikê ji Xwedê tenê parastinê, dûr şewat û kuştinê, xwînê û mirinê, lê maka dixwin zeytûna ji dara bav û kalê min û ji keda wa. Wey Rebbî bibe penceşêr bike bi nav hinavê wa. Bi vê meha rojî. Bere hebe rehm. Xudanê hindek bê wijdan. Bila mêzîna xêrê te ji gunehê te bêhtir be ha. Te heye bifiroşê, lê belingaz tune wê ji ku bikirê? Te heye bixwe her tiştê şêrîn û xweş, lê heye te qet ji feqîra tune ge birçî radikevin. Erê, erê. Xwezî ew rojên berê vegeraba. Dema ew sifrî dihate erdê û li dora wê dicivîn malbat tev û ew paşîvê bi mereq ji eşqa çav neçûn ser hev. Dema dayik zarok şiyar dikir ne ku birçî bû lê belê ew tama rojî bû. Îro em penaber bûn, der bi der bûn, tev dûr ketin ji hev. Rojî ma bi nav û bîranîn ji mer man xewn û xeyal û bîranîn ji mer bûn xewn û xeyal. Xewn.